Benas keça ev çend roj e 9 sal bi dawî kirine û bavê wê berî 6 salan jiyana xwe ji dest dabû. Benas li gel dêpîra xwe li Girzêrê li çiyayê Şingalê jiyan dikir. Niha ew jî mîna êzîdiyên wî çiyayî derbeder bûye û ew dêpîra xwe li perestgeha Laleş bi cih bûne. Li gel 3000 derbederên din niha ew li Laleşê ne. Bavê me hate kuştin li Mûsil ev 6 sal e û ez û dapîra xwe me bapîrê min miriye dapîra min tenê ye. Dapîra min emrê min heft roj bû ez hatim. Dapîra min bixweyî kir û xwişka ez û xwişka xwe tenê ne xwişka min li ba daka min e. Niha ew revîne xanikê û ez û dapîra xwe em hatîne vê derê. Perestgeha ku her deverê wê bûye wareke ji derbederên Êzîdxanê re lê jiyaneke aştiyane derbas dikin û duayan hildidin ji Yezdanê dilovan re da bi wan ve were lewma ew dibêjin ev fermana ha ya herî giran e. Zimeleko hawar hawar da zimeleko. Millet xwara millet xwara besa besa millet te demir ke devlet rayet bidin û rayet demir ket. بلد تاسملك هكا توكل رب العالمين هكا ملك الملائكة دم ملك خبائي خلف عمل خذي خلف عمل خذي خلف عمل خذي. Tragedya bi serê Êzîdiyan hatiye kiriye ku mafê normal bo her mirovî li cîhanê ku li mala xwe bi rûmet bijî ew li ba zarên Êzîdxanê bibe hêviyeke mezin. ما عرض أهلي خو خلاص كل ما ماله ما زالت خو تعب وزحمتها بتشكيت خو ده صالة ما هيلا ماله ملكي خو ملياكتي خو تشتي خو. أما وصلت دركفتي تشتكي خو دايما يا بدر شبيه ما تبيت الدنيا خوش بت عرض أهلي خو بين مال أم قلياش برفي روجل برفي قابي برفي قابي. Zilam û pîrên temen mezin bi kula zarokên xwe ne kawê ayîndeya wan çawa be û wê çawa dûrî fermanên wiha bibin careke din. خودم هاتینە لاڵشێ خودێش بەر عەرز و عایلە خۆ و کیشکێت خۆ و بووکێت خۆ و ژ بێ کێم ڕەوین. ئەمێ لەویە بەس خودێ دنیای خۆشکەتن و جێمە خۆش بتەم بچینێ. Derbederên Êzîdî du dilin derbarê vegera xwe lê ew bêtir çavlirêne bi paristineke taybet bo wan dakaribin jiyana xwe bi aramî derbas bikin. Ev devera pîroz li gorî ayîna Êzîdî ku xelkên Êzîdxanê di helkeftên olî de serdana wê dikirin. Niha lê penaber dibin û li hêviya roja vegerê ne bo malên xwe. Pêşewa Behlewî, Rûdaw, Perestgeha Laleş.